Merhaba, hum xêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Vê hefteyê ez ê danasîna pirtûkên xwe yê nû bikim. Evê ku vê heftê min kirin li pirtûkxaneya min zêde bûn. Ez xwazim danasîna van pirtûkan ji we re bikim, behsa van pirtûkan bikim, ka ev pirtûk çi ne. Yani min xwest ez vanim bi we re jî parve bikim van pirtûkên xwe. Pirtûkên ku min vê heftê kirin û li pirtûxaneya xwe zêde kirin, evin wisa bi hema bawekî nîşanî we bidim. O derbasî danasîna wan nahme pirtûk bi çi awayî bi dest xistin, yani kirin, peyda kirin, ez ê behsa wî jî bikim bi Kurtasî. Yani vîdeoyekî dirêj nabe, wisa bi Kurtî ez ê behsa van pirtûkan bikim ji we re. Hema dixwazim di vê pirtûka bi 10 peyvan yuha ku ev li ser Çînê hatiye nivîsandin, pirtûkekî ramanî ye, ji aliyê Yusuf Hemed ve ji İngilîzî wergerî Kurdî bûye, Kurdî Kurmancî ji weşanxaneya Avêstayê hatiye çapkirin. Ev birayê min ji weşanxaneya Avêstayê wê rojê çû kirî ji min re hanî. Diyariyê wê spas ji bo wê jî. Ya duyemîn jî Netewperweriya Kurdî di Şanoyê de ev jî ji xwe nû çap bû. Ev jî ji İngilîzî wergera wî Fexriye Atsayê kiriye bo Kurdî Kurmancî. Ji aliyê Marî Rostamî ve hatiye nivîsandin. Ev nivîskarî ji xwe Kurdeke başûrî ye. Ev pirtûka xwe bi İngilîzî nivîsandiye û ev bo Kurdî Kurmancî jî hatiye wergerandin. Ji weşanxaneya Avêstayê hatiye çapkirin. Pirtûka min sêyemîna ku ji weşanxaneya Avêstayê hat, ev jî ya Franz Kafka Keleh, ku ev jî romaneke Franz Kafkaya ya giring e, ev jî hatiye wergerandin. Ji weşanxaneya Avêstayê hatiye çapkirin. Yê ku werger kiriye ji Almanî Fatih Aydin ev wergerî Kurdî Kurmancî kiriye. Ev ji weşanxaneya Avêstayê ev pirtûkên min hatin, ji we hatin min kirin. Ev pirtûkên din jî divir jî çar pirtûkên min henin. Romana Terms nivîskar Hesên Kemal ji weşanxaneya Wardosê hatiye çapkirin. Ev pirtûkanan jî min ji pan kitabê siparîştan ji min re hatin. Wekî din jî yê Selîm Temo, zanin Selîm Temo ev çend roje li Kurdistanê li bajaran digere û pirtûkên xwe dide îmzekirin. Min jî xwest çend pirtûkên Selîm Temoyê ku li ba min tinin bi îmzeyî bira ji min re werin. û bi saya pan kitabê min ev pirtûkana him da îmzekirin û ji min re hatin. Ez spasiya xwe jî ji bo pan kitabê dikim ku ev pirtûkên hêja him ji bo min dan îmzekirin û ji min re şandin. Ev her du pirtûkên Selîm Temo sê deng û keştiya bayê pirtûkên wî yê helbestê ne. Wek din çend pirtûkên wî jî dîsan ba min hene, ji xwe wê hejdê meha Hezireyên de wê were Stenbolê roja îmzeyê medya kitabê geçirdi ve em herin wir pirtûkê dinê jî li wir bidin îmzekirin. Pirtûka dinê ku ji pan kitabê min ji xwe re peyda kir siparîşta, ev jî Tarixa Edebiyata Kurdî ya Profesör Doktor Qanadê Kurdo ji weşanxaneya lîsê hatiye çapkirin. Ev pirtûka jî ji bo vê mihê ji bo min gelek girîng bû, ji ber ku ez vê mihê da jî dîsam xwendinên xwe yên ser edebiyata klasîk ya Kurdî didomînim. Ji ber wê hewce bû, yani ez ê vê pirtûkê jî bixwînim, ji ber ku ev pirtûk jî yekem carê ku de em bêjin di aliyê Tarixa Edebiyata Kurdî de hatiye nivîsandin. Giringiya wî ye din jî ew e ku ev pirtûk ne tenê behsa em bêjin edebiyata Kurdî ya Tarixa ya Kurmancî nake, ya Soranî jî dike, yani Kurdî ya Kurmancî û Soranî behsa her du em bêjin zaraveyên Kurdî ku wan zaraveyên edebiyat hatiye kirin behsa wan dike. Ji ber wê ev pirtûk bi rastî gelekî giring e. Qanatê Kurdo jî bi bîr bînin bi rastî. Ew jî Kurdzanekî em bêjin him ferhengzan e, zimanzan e û profesorik gelek hêja ye bi rastî. Wekî din me ji Amazonê jî çend siparîştan pirtûk. Çima min ji Amazonê bi rastî ez ji wan malperên dî pirtûkên Kurdî nakirim. Sipariş nadim lê ev min hin tiştên din ji xwe re ji Amazonê kirin, hin pênûs menûs tişmiş ji min re hewce bûn. Li ber wê min xwest ez çend pirtûkan jî sipariş bidim. Ev pirtûk demek dirêj bû, yani min xwest ez ve pirtûkan jî ji xwe re sipariş bidim. Ji ber wê min ji Amazonê jî çend pirtûk siparîştan. Ew pirtûkên min hatin, ez xwazim behsa wan jî bikim. Ya ewlîna bikim ferhengek biçûk siparîşta ev ya evkê ya hukukê ferhenga hukuk ya ser hukukê hatiye nivîsandin Kurdî Tirkî Kurdî. Avukat Hüseyin Özdemir nivîsandiye ji weşanxaneya Belgeyê hatiye çapkirin. Pirtûkek din dîsa li ser Ramaniyê ku ev pirtûka jî İslamîzm Dewlet û Netewperweriya Kurdî. Nivîskarê Kemal Süleymaniye ji wergera İngilîzî Fexriye Atsayê ev jî
Pirtûkeke em jî daliyê ramayîn de pirtûkeke akademîk bi rastî gelekî hêjayê xwendinê ye. Pirtûkeke din jî dîsan ziman û netewesazî lêhûrbûnek li ser kovara Hawarê, hûn zanin kovara Hawarê ku ji aliyê Celalet Ali Bedirxan sala 1932 da dest bi weşana xwe dike. Ji îngilîzî Şehmus Kurt wergerandiye nivîskariyê Ronayî Önene. Pirtûkek din jî zimanek çima tê qedexe kirin. Ev jî nivîskariyê Cuma Çîçekê wekî din dibe polîtikayên zimanî û rewşa Kurdî li Tirkiyeyê ji înkarê ber bi Nasînê. Ev pirtûkanan ji weşanxaneya peywendê hatine çapkirin. Dibe ez wê jî bibêjim ji we re. Ev hersî ji weşanxaneya peywendê hatine çapkirin. Pirtûkek din dîsa ji bo xwendina xwe vê mihê ku edebiyata klasîk ya Kurdî dixwînim. Dîwana Mela Ehmedê Zinarexî ev jî ji aliyê Taha Nas Tahirhan Aydın Abdurrahman Ada xu Zülküf Ergün ve hatiye amedekirin ev dîwana ji weşanxaneya Nûbiharê hatiye çapkirin. û pirtûka din dîsan ji bo edebiyata klasîk ya Kurdî ku divê mihê de ez dixwînim xwendinên xwe pêk dînim ku nahê şerha Melayê Cizîrî ya dîwana Melayê Cizîrî dixwînim û wekî din dîsan dest bi tarîxa edebiyata Kurdî ya qanatê Kurdoş kir. Ev jî pirtûka min re dawîn ev jî Mesneviya Yusuf û Züleyxa ya Selimiye Hezanî ji edebiyata Kurdî ya klasîk û ser Yusuf û Züleyxa mesneviya wî mesneviyeke ew nivîsandiye. Ji aliyê Ayhan Tek ve ev him lêkolîn û edisyonu krîtîka wî hatiye kirin. Bi rastî ev pirtûkeke akademîk girîng e ji ber wê xwendina wê. Ev ji weşanxaneya Nûbiharê hatiye çapkirin. Min xwest ez vê heftê videoyekî bi vî awayî çêkim. Pirtûkên ku min kirine li pirtûxaneya min nû zêde bûne bi we re par ve bikim. Danasina bikim rahaya we jî jê çêbibe. Ev qas bû em hatin dawiya videoyê. Heta videoyekî din li xwe baş binêrin dem xweş.